Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 36. Nivîskar muellif Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme, Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, vîdeoya me ya ji beriya vê de me behsa comerdî û çavfirehiyê de em diştexilî, dipeyivî. Vîdeoya me xilas bibî lê belê behsa me temam nebibî, em ê vê dersa xwe de vê behsê temam bikî. ومدح شاعر بعض الخلفاء في الكرم بنت المكارم وسط كفك منزلا وجعلت مالك للأنام مباحا فإذا المكارم أغلقت أبوابها كانت يداك لقفلها مفتاحا. Helbestvanekê hûlî medhê merdbûniya padîşahekê kir. Padîşahek merd hebû, helbestvanekê hûlî medhê merdbîniya wî kir. Qenciya di kef qenciyê di kefa te de, di kefa destê te de hêlîna xwe çêkiriye. Te malê xwe li xelkê serbest kiriye. Dema deriyên qenciyê tim hatine dadan, destê te mifta qulfa wan hemûyan e. وقال أبو نواس أنت للمال إذا أمسكته فإذا أنفقته فالمال لك. Ebû Nuwas gotiye, Heger tu di xêrê de bilav nekî, tu yê tu yê malê tu yê malî. Heger bi pê pê qenciyê bikî pê qenciyê bikî mal yê te ye. Heke tu malê xwe rêya rêya xêrê de bilav nekî, Tu aydê malê xwe yî. Ti tu evdê malê xwe yî. Heke, heger, pê qenciyê, pê qenciyê bikî, pê malê xwe qenciyê bikî, mal yê te ye. Hingê mal dibi yê te. وقال المهلب عجبت لمن يشتري المماليك بماله كيف لا يشتري الأحرار بفعاله. Muhelleb, Muhelleb, navê alimkê ye jî gotiye, Ez dimînim heyirî li wî kesê ku bi malê xwe evda dikire, bi malê xwe evda dikire, bi qenciya xwe azada nakire. Diçe malê xwe xerc dike. Zemanê berê evd hebîn, kûle hebîn, diçe malê xwe evda dikire, lê belê bi qenciya xwe, bi merdbîniya xwe însanê azad nakire. Çimku mirov wextê te henî çi got negot ne, El însan ebîdul îhsan, heçke însan in evdê qenciyê ne. Ti qenciyê li însana bikî, tê we ji xwe re bikî musexer, tê we ji xwe re bikî xizmetkar û mutî û îtaetkar. وقيل الكريم إذا سئل ارتاح واللئيم إذا سئل ارتاع. Hatiye gotin yê merd dema tiştek jê hatiye xwestin kêfxweş dibe. Kinûş dema tiştek jê hatiye xwestin bêhnteng dibe. Yanî ferq neqeba yê kinûj û yê cûmerd çi ye? Yê merd, yê cûmerd dema tiştek jê hatiye xwestin kêfxweş dibe, yê kinûş dema tiştek jê hatiye xwestin bêhnteng dibe, bêhna wî teng dibe. وقال أبو نصر الميكالي الجود رأي رأي موفق ومسدد والبذل فعل مؤيد ومعاني والبر أكرم ما وعته حقيقة والشكر أفضل ما حوته يداني. Ebû Nesrê Mîkalî gotiye, Cûmerdî rêya serdest serdest û rastê ye. Rast Cûmerdî rêya serdest û rasta ye. Însanê serdest, însanê rast cûmerdî rêya we ye. Ew her wê rêya de çûne heta kane serde serdest bîne û heta rêya xwe rast kirine. Dayîn karê muwefeq û serdara ye. Dayîn, dayîna malê xwe karê kê ye? Karê ew ê ku Xwedê muwefeq kirî û serdar bî. Yanî serdest bî. Qencî şerefa herî mezin e ku tu dest xwe bêxî. Sipasiyên mirovan qezenca herî baştir e. Qencî şerefa herî mezin e ku tu dest xwe bêxî. Sipasiyên mirovan, teşekura mirovan qezenca qezenca herî baştir e. Yê mêrxas emrê wî bibûre û biçe jî namire bi pesn û bîranîna mirovan. Yê mêrxas emrê wî bibûre û biçe jî namire bi pesn û bîranîna mirovan. وقال النعمان بن المنذر يوما لجلسائه من أفضل الناس عيشا وأكرمهم طباعا وأجلهم في النفوس قدرا فسكت القوم فقال أبيت اللعنة أفضل الناس من عاش الناس في فضله. Nu'manê kurê Munzir rojekê ji ehlê civata xwe pirsî. Rojekê ji ehlê civata xwe, ehlê meclisa xwe pirsî, kî ye yê heyata wî herî xweştir, exlaqê wî herî baştir, qedrê wî di dilan de herî bilindtir, kî ye? Tu kesê cewab neda. Ewî got, Xwelî xwelî serno, xwedan şereftirê insana ew e ku yê insan di nav qenciya wî de dijîn. Xwedan şereftirê, yanî şeref mezintirê insanan ew e ku yê insan di nav qenciya wî de dijîn. Yanî insan hemî xistine bin qenciya xwe de û qencî li hemî insana kirîn, şeref Xwedan şereftirê mirovan, xwedan şereftirê insanan ev e. Weqîle liqawmin minel erebî men seyyidukum qalû ibnu Qeysin ala buxlin fîh feqale we eyyu daîn erda'u minel buxlî. Yekê ji ehlê qebîleyek ereb pirsî, Reîsê hewe kî ye? Gotin, Digel ku însaneke kinûj e jî Îbnû Qeys e. Yanî reîsê me Îbnû Qeys e, digel ku însanek kinûj e û bexîl e û ne merd e. Wî got, yanî ew ê ku ji wê qewmê pirsî, ji wê civakê pirsî, got, Qey derdik ji kinûjiyê jî xirabtir û kêmêxistir heye? Yanî qey derdêk, nexweşîkêk ji kinûjiyê xirabtir û kêmxistîtir heye. Yanî ti derd ji wê meztir nîne. Derdê herî mezin kinûjî ye û gundîtî ye. Merre Yezîd ibnul Muhellebi inde xurucihi mine's-sicni bi'ecuzin a'rabiyetin fezebehet lehu enzen feqale libnihi ma me'eke mine'n-nefeqeti qale mi'etu dinarin qale idfa'ha ileyha feqale hazihi yurdiha'l-yesiru wehiye la ya'rifuke qale in kane yurdiha'l-yesiru fe'ena la arda illa bil-kesir we in kanet la ta'rifuni fe'ena a'rifu nefsi. Yezîdê kurê Muhelleb wextê ku ji zîndanê derketî û biçe mala xwe, wextê ku ji zîndanê derket dêmekê hatibî zîndankirin, hêsîrkirin, wextê ji zîndanê derket û biçe mala xwe, li rê de li rê de bû mêvanê pîrejinekê, bî mêvanê jinek pîr, extiyar, jinkê ji wî re bizinek ser jê kir. Yanî pazikîya wê hebî, bizinekîya wê hebî ew jê re şerjê kir. Dema derkeve ji dema derkeve yanî ji mala pîrê derkeve ji kurê xwe re got, Çiqas pere cem te hene? Got, Sed zêr. Got, yanî Yezîd ew ê ji hefsê derketî got, Hemiya bide wê. Yanî wa sed zêr re hemiya bide vê jinka pîr. Kurê wî got, Ew tiştek hindik Ew bi tiştek hindik qayîl dibe û te nas nake. Ew nizane tu kî û tu zêrkê jî bidiyê ew pê qayîl dibe. Ne hewce tu sed zêra bidiyê. Kurê wî Hûlî got. Veca wî got, Ew bi hindikê jî qayîl be ez pê neqayîl im. Ew min nas jî neke ez xwe nas dikim. Veca ez însanê xwenas im û Ez bi qenciya kêm qayîl nabim. Ew pê qayîl jî be ez pê qayîl nabim. Ew min nas neke jî ez xwe nas ez xwe nas dikim ya babetê me layiqê me dayîna va pera ye. Bimînin xêr û xweşiyê de.